Silav û rêz, xwişket min birayet min hînemî bi xêr hatin ser sera û ser çava dubare hatine di hizûra hewe de dubare hatine di xizmeta hewe de hêvîdar im babetê me share bikin belav bikin li tiktokê bi navê Tevda Press li youtube navê Tevda Press li instagram Tevda Press li facebookê Tevda Press her wesa li page û accountên min me kê re bin hêvîdar im babet 7 milyon kesa heta nûke bes li youtube yanî bi milyoneha bî ka bo min biryara perlemanê bîne ya hikûmetê bîne ya asayîşa herêmê bîne ku navê me kê Amêdî kiribî te lîstekê de an kiribî te xalekê de her kesê merhebaya wî biket yan gel ba wî şeş hêva hikûm bît. Hewa heye. Hewa heye belav vekin. Bes heke hewa nebît ev e zulme dikin. Ev e pêçewanî vê yasayê ye ewa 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 hîn ser çin. Ewa hîn pêş neve yasaya û yasa serwer e. Hakim. Tesîm da Qur'anê xarê ku tu ku tu ya razgû bît karê xwe da. Ku were bû min ew yasa texîn dîl erdekê nivîsiye ku Mekî Amêdî her kesekê destxweşê lê bike şeş heyva hukm bikin. Taban hevala têja xişket bin. Eva bes Yehud ken da tu bitirsî ha. Da tu bitirsî da tu comment nekey da tu like nekey da tu nebere xwe de vîdeoyet min. Bes eva hemî nebûne rêgir. Em ê dibînîn jimara bînera, jimara xwendevana, jimara jimara wan kesayê serdanê malper û accountê me dikin hemî sosyal medya da yêş milyona derbas bît. Yêş milyona derbas bît. Eva delîlê hindê ye ku peyama me peyameka rast û dirist e. Bêca te te xelas şeş heyva hukm kirî bi rêgiriyê vê xebatê nagirî dubare rexnê wan mirova dikem ew ê xelat xelat sindî ji Brîtanya çûya defa li Kurdistanê ji ber ku ew net misteheqê hindê wan xelat tu serdana wan bikeyî hemiya pişta xwe li te kir hemiya rêgirî li me dikir ku em peywendiyê di navbeyna xêzana te û wezara xarice Brîtanyê de çêkeyn. Her wesa Evruke çalakvan Umêd Berûşkî bi salekê hukm kir. Bere Xwedê. Çalakvan Umêd Berûşkî bi salekê hukm kir. Sebeb çi bû? Sebeb Her wesa hakimê bêrewişt, hakimê yê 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 neh hakim, yê çi şiyasayê nezanî tu yê hakimê hizbî bîtin. Resmek îna derve ku resmekê li gel min û Eyhan Seîdî girtî. Gel min û Eyhan Seîdî û girtî. Ev resme te çawa li gel va girtiye, tu wî jî li gel va digirî, sera hindê salekê hukm kirî. Xwedê were hakim, yanî resim girtin li gel min yan li gel Eyhanê li Kurdistanê yan li gel min tawan e. Bes resim girtin li gel Mesûdî tawan e. Û dê ew rojiyet ew ê te resim li gel Mesûdî digirtin. Ji ber ku Mesûd diktator e, xelkê kuştî, mucrim e, qatil e. Weysî û Mesrûr qatil in tu resma li gel digirî. Ew in ew in ew in vê bêne sizedan. Ne me xelk kuştiye, ne me xelk birîndar kiriye, em ê rastiya dibêjin. Me yê gotî ev ê şoreşê destpêkê de, divê tu qurbaniyê bideyî. Evan heqê te yê ji te wegirtî, evan kursîka xwe bi ser kursîkê dadayî û naberdin. Divê tu qurbaniyê bideyî, da tu mafê xwe wergirî eva cara gotî. Eva mafê te yê ji te wegirtî û nadin eve xweşî. Divê tu qurbaniyê bideyî, zîndan hebin, girtin hebin, te bikujin, te birîndar bikin, te eşkence bidin, eva zora tebîî ye. Û ew birader di zîndanê ve, ew hevalê zîndanê de hemî ev baweriya hay û nûke yê ser wê baweriyê û tenazilê jî nakin. Yanî gotinek ez ê biavêjim kombîneka Amerîka, kombîneka Amerîka ez nizanim Nêçîr bû yan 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 Mesrûr bû, yekî ji wan her duka bû. Kombînekê ket dehan Endamê Partî Demokratî Kurdistan verê bû. Zayî çi dibêjtin? Bêjtin me nefta derê xistî û em vê parê ve neftê jî xwîn û em vê kursîkê naberdeyn heta ev nefte xilas bît. Wekî dî 40 neviyêt me û yê dîv me re têt bila bihêt. Muhîm em bi xweşî bijîn. Em parê vê neftê bixwîn. A ev e tevkîra wan ser Kurdistanê. Bêjin em me nefta derê xistî bû me ye û parê wê jî bû me ye bû kesê dî nîye. Bêjan milet çawa bijît ew mişkîla milet ye. Yê dîv me ra tên çawa dijîn ew mişkîla wa ye. Ev e hizira wan, ev e tevkîra wan. Em ê şerî dikeyn. Dijî vê hizrê em ê şerê dikeyn dijî vî tiştî. Em ê dibêjîn Kurdistan ya me hemiya ye, dahatê Kurdistanê ya me hemiya ye. Kurd hemî şirîk in vê axê de. Ne dibûne malê xaîn û caş, ne dibûne malê diktator ku bêhên xîna vî miletî bimêjin. Umêd Beroşkî jî sera resmekî, sera resmekî salekê hikm kirî. Mesrûr! Mesûd! Ya ji te re eger te eva kir di xelk tirsît, xelk natirsît. Xelk ji te natirsît. Tu baş bizane xelk ji te natirsît. Weysî! Şembiya çûyî baş gaya xwe bidê Weysî li çi bêjme te. Baş gaya xwe bidê. Şembiya çûyî. Şembiya çûyî. Te bedlekê eskerî kiribûye tu yê çûye şûnî, tu yê çûye dewamê. Te bedlekê eskerî kiribûye. Êkşembiyê te bedlekê medeniyê kiriye risasî û tu yê çûyî. Te îctîma li gel niwênerêt hemla întîxabî kirî yê Hevlêrê û yê Dihokê. Weysî hemîşe te ez zanim. Dê bo te nêzîk bêjim. Karê te yê sê roja dê bi te eşkera ker. Ku te di van sê roja de çi kiriye? Tu saet çend hatî? Tu saet çend derketî? Tu saet çend çûye mal? Te çi xwariye? Te kî dîtiye? Te kî nedîtiye? Da tu bizanî hemîşe te ev zanim. Vêca tu çî bêje û mêrî te teswîreke li gel Mekî û Eyhanê girtî. Saleke tu hukum yan yan bêjne xelatî te te destxweşiya mekî kirî te girî. Here here li gel Urfayê bav be. Urfa heye ez ê li vê re bawe îlan kem cemaet. Urfa kiça Mesûd Barzanî gel min tavît. Mesûd Barzanî. Here Urfayê bigire. Tu bi çi kiça xwe nagirî? Kiça te li gel min tavît. Di ew rojî heye tiştê tu jî bela veke beko gel min tavît. Rast e eva eva nêzîkî heyvekî gel min axiftî. Bes gel min taxift. Urfaya kiça te li gel min tavît. Here Urfaya kiça xwe bigire. Weysî here xişka xwe bigire Urfaya ku gel min taxift. Neşe ku êkî komentek laykek bo miletê bigirî. Ev ez vê re elan dikim û dê ew rojî hêt ku dê belave kim. Ku kiça Mesûd Barzanî Urfa gel mitaxift. Heta berî heyvekê jî gel mitaxift. Here bigire. Here bigire hikum ke. Ka hakim. Baş ey bu çi qanûnekê na derêxiniye merheba me kî bike dê wî girî. Biryareke hikûmî derken. Hîn hikûmet in. Hîn bu çi nehene Almanya şikarê min bikin hikûmet. Adresi min lef hewa. Weysî Weysî ew xebîrêt hindî ew ê te li Îmaratê înan û çi nekirî bo te neşên çi bikin jî. Bes hewara xwe bigehîne xelkê Weysî. Bes hewara xwe bigehîne xelkê Weysî kes bo te çi naket. Hemî heqîqeta te û babê te û birayê te dizanin. Hîn diktator in. Pêtivî hebû fî ser demî hîn hêlane ser hukmî. Ew pêtivî gel xilas bû nema dê şeqekê li hewa den. Îca bes hewara xwe be hêve û wêve. Werin harîkariya me bikin eve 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 kî li pişta me kî Amêdî eve kî eva tişta dide tê. Eve kî ji dewlete li gel. Xebîrê tindî jî çi bi te çi nekir. Em ê te ji Îmaratê înayn. Ey çavşor Weysî, ey çavşor. Tu çavşor î, tu çavşoreke te gewadî nedikir bi xwîşka xwe Weysî. Yê gewadiyê bi xwîşka xwe bikin însanekê çavşor e. Ji were ev çavşora hikmê te biket. Ev çavşora bêjit ez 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 hikûmraniyê vê welatî me. Maleka saqit ya çinne ya pîs. Ey saqitê saqit hîn exlaqiyet saqitin. Hîn exlaqiyen saqitin. Heke we exlaq heba, heke exlaq hewa heba, ew ev şûre nedikirin. Bes hîn dîr ji hemî exlaqekî, ji hemî rawiştekî, hewa hemî tiştê daye pare. Ya ji heva pare hemî tişt e, pare hemî tişt nîne. Xweperestî hemî tiştî ne. Sehkene mêjûyê, sehkene mêjûyê. Va împaratora, va paşaya, va melika. Mesîrê wa çi li hat? Her kesê hukimraniyê biket yê xweperist bît, çarenivîsa wî keftin e. Ew serkirde, ew serok, ew paşa, ew melik dê bi ser kevît û dê mîrît û dê bi şeref jît, yê miletê xwe biperêsît, yê axa xwe biperêsît, yê di berjewendiya xelkê xwe de bîtin. Ew hakim yê serberz û serbilind e, yê welatperist bît. Yê miletperist bît, yê mêjûperist bît. Ne yê wekî hewayê xweperist, hîn mirovê xweperist in. Hîn bes xwe dibînin û hezê xwe têr dikin. Bi hewa milet û ax û mêjû na giring e. Mêja çarenivîsa hewa her keftin e. Yê ji hewa meztir û bi quwettir împarator, împaratorê diketîn. Çimkû xweperist bûn. Xweperistî nesafiyeka geleka mezin e. Hîn xweperist in. Hewa bes xwe divêt. Mesûdî bes xwe û kurêt xwe divên. Nûke bira jê dayne layekî, pismam jê dayne layekî, xarza û biraza jê dayne layekî. Ev e nexweşiya nexweşiya xweperistiyê. Mirovê şoreşgêr, mirovê niştîmanperwer divêt yê niştîmanperist bît. Divê tu ebdê miletê xwe bî, divê tu ebdê axa xwe bî, divê tu ebdê şehîdên xwe bî, divê tu ebdê renca xelkê xwe bî. Ne bibî ebdê para. Ne bibî ebdê ebdê hezêt xwe. Dema tu bî ebdê hezêt xwe yê şexsî dê bîye diktator. Dê bîye tawanbar, dê bîye mujrim, dê bîye mirovkuj. Ev gotinê ez bi hewa dibêjim, hewa ji kesê gulê nebîne. Çiku yê hewa dîtî medhê hewayê dikirîn. Bes hînê tu mecbûr in hîn berê xwe didene vîdeoyê min. Mica baş guhê xwe bidenê. Ev gotinê ez bi hewa dibêjim hewa di jiyana xwe de gulê nebîne yekê got bîde hewa. Ev ez ê dibêjime hewa. Weysî ez zanim tu spêdiya tu rabbî tu dest xwe ve telefona xwe seh dike Facebook min ka min çi kiriye çi tiştê nî. Tu berî bimî tu yê li ser. Tu hit mijîlî şûlê xwe nî, tu hit mijîlî Facebooka min î. Ji ez ê va afna bi te bêjim da tê bigehî. Hînê dibîne ebdê di pareyî, ebdê di hezê xwe yê di şexsî. Hînê diketîne di nav nav behra xiyanetê de. Nav behra xiyanetê de hînê diketîne di nav de. Mesûd, Mesrûr, bi înadê çi tişt naçin ha. Tu bi înadê Tu di serê xwe li erdî de yî û vê înadî jê berdewam e tu serê te bikevît. Tu têy gencek te babê wî kuştî, xelat sendî te babê wî yê kuştî. Ga eyalê xwe yê hatiye Zaxo te yê girtî bi tohmeta muxederata ewilî, piştî hingî te yê girtî têkdana asayîşa herêmê, piştî hingî te yê gotiye wela te destxweşeka mekî Amedî virê kirî. Kura ma tu şerm nakeyî. Tu şerm nakî. Wela ez ê li Almanya were şikayetê min bike. Tu hikûmetî te bi milyara parê teyîn. Wela sed mihamiya bike dijî min şikayetê bike. Skala li ser min tomar ke. Hey ceban, hey tirsinok, hey çine mirov, hey serşor. Were. Were kerem ke. Skala li ser min tomar ke. Were biryareke hikûmî bi derê xe her kesê bêj demekî merheba dê de zîndanî keyin. Ne şûlek çav şor bike. Ey çav şorê çav şor. Mesûd tu însanekî nîne. Bi rastî tu şermê ji xwe nakî. Bi rastî tu şermê ji xwe nakî. Ji ber ku te ew xeberê digotîne xîşka xwe. Însanekê wekî te emrê wî ser 70 saliyê de Mij te xişka xwe qeh be li dev mêrê wê Mica ew dê çawa tu miletekî birê bebe. Te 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 li dev mêrê mêrê xişka xwe te got te xişka xwe tu qeh beyî. Kiça te qeh be ye. Bibûre ku ez bi av nadibêjim. Yê tu şermêş çi keyî Mesûd Barzanî? Dê tu şermêş çi keyî? Dê tu miletî birê bebeyî. Tuyî merce. Here fêrî exlaqiyata be, here here fêrî niştîman perweriyê be, bes tu nabîye xilas çiku tu yê rizî, tu yê rizî serî heta binî tu yê rizî, eyaleteyê tu rizî serî heta binî tu rizîn. Hînê tu rizîn. Kirmayê berda hewe kirma qet çênabin ev. Hevalê têja. Eva jî sergirtina wiha du çalakvana bû hukimkirina wan ya kak Omêd Beroşkî û Xelat Sindî. Helbet Dihêne hilbijardina hilbijardinêt Iraqê wek hemî cara min ê gotî dereveka mezin ev e, taybetî devera partî kursîk dabeşkirî ne û tu biçî tu ne çi vekî yek e. Bes tu were bere xwe de kandîdê partî kî ne. Teben her êkê mucrim, mirovkuj, jinkuj, diz, Bêrewişt wa ew ê înay. Ko kîj xirab bêrewişttir e, kîj xirab bêexlaqtir e, ke Fehmî Selman e, ke ew kiça mêzî te'dayê lê kirî û kuştî û min vîdeoyî berî salekê ava lave kirî, ew ê kandîd kirî û ji min wegirin de ew kursîka wî ye. Ne ku dê denga bet ha, ne ku dê denga bet, bes kursîkeka da ewî. Fehmî Selman endam parleman e. Çiku kurçikeka daye wî. Bo çi daye wî? Çiku xelkê kuştî. Qatil e. Şêt kuştinê biket. Şêt cerîma bi partî biket. Ya ebed kandîd kirî ko kîş xira bênamîstir e, kîş xira xirabtir e, kîş xira kîş xira mucrimtir e. Kursîka daye wî. Denga bed û nebed. Xelk dengê xwe bide dê nedê. Nedê dev derkevin. Êkêtî jî heman tişt. Êkêtî jî were kuçe ko Amêdiya berdereş kandîd kî. Ka were xişka min were Amêdiya me were. Were ka were tu bes bo min bêje. Hindî me dîtî kandîd çend menteqê xwe xwe kandîd kin. Yê Amedî li Amêdiyê û yê Berwarê li Berwarê û tu ya çiya berdereş. Te hemî jiyana xwe de du cara berdereş neyîtiye. Lê çû li wê xwe kandîd kirî. Bo çi? Çunku kursîk dabeşkirine partiya ku te hîn wê bi xwe yekî be û te yekêtiyê em dê filan erdê yekî bi xwe beyîn. Û tê derkevî ji ew kuj. Ew Amêdî. Çunku kursîkê dabeş kirîn. Yanî bere xwe dê. Êka Amêdî kel mîsil mezin bûyî. Kurdiya wê ya baş ne. Ya înay berdereş kandîd kirî yekêtiyê. Yanî meqûl e dengê xwe bidene wê xelkê wêrê. Bes çi ye? Kursîk dabeşkirine. Dê li wêrê kursîkê dene wê dê ew derkevît. Were ka tu ça bûye siyasî? Îman, tu ça bûye siyasî? Wellahî mala hewa te exbarê televîzyon jî nafikirin. Hîn deng û basa jî di mala xwe de nabere xwe dane televîzyonê. Wellahî hewa carekê carekê gotineka siyasî jî nekiriye li pişt kuçka an an li rêniştinekê an li ber dergehekî. Tu ça bûye siyasî? Tu ça bûye endama serkirdatiya Celaliya ya Êkêtiyê? Bes kurê Celal Talebanî pekî te divên. Xwişkek min, birayek min. Hêvîdarim, hêvîdarim dihokê reya min ev e neçin. Yê biçît karta xwe zarbekê lê bide. Çunku hemî ê qumaşin û kursîk dabeş kirîne. Kursîk dabeş kirîne. Temen ev axayet qereqoz, ev axayîn ev axayet pîs. Lezgîn Hemzanî Lezgîn ew ê ser wextê Sedamî caş bû caş Lezgîn Hemzanî caş bû ser wextê Sedamî û nûke rawêjkarê Mesûd Barzanî ye. Teban ev Lezgîn e her kesekê bête ser hukmî wekî Mesûd Barzanî û Sedamî bît dê eve çî di qundira wan maçî girtin. Çunku mêhna wî caşatî ye. Hendese xwendî bes diyar e yê fêrî caşatiyê bi li hendesê. Vêca ev lezgîn e, ev lezgînê ev ê ev ê ev ê xwe dikete axayê dûskiya. Teb'en nîne pîstirîn mirov ew e. Bêrewiştirîn mirov ew e. Cebaltirîn mirov ew e. Kurê wî çar sala li Bexda bû çi kir bû dûskiya. Çi kir, çi kir, ka bêjne min çi kir. Çi kir bû xelkê dûskî. Vîca tu were, tu were bi axayê ebed ebed wextekî hemî kevne cehş û û misteşar. Ne hemî bes bihara petiriş wan. Tu berê xwe bidê çawa yê yê ştê qerequza tereqisin yê denga bo partî kom bikin. Yê dibêne xelkê hene deng dane dengê xwe bidene partî. Xwe ra hîn şermekê ji xwe bikin, hîn eybekê ji xwe bikin. Çend axayê devera Behdîna ev ê li gel partî. Ah nûke Aryanê kurê Mesrûrî bê, deyên hemî çi destê ma cikin. Deyên hemî çi destê ma cikin. Kura axatê jî dest sîfatê di xwe teyn. Kura şêxatê jî dest sîfatê di xwe teyn. Ne hewa ew sîfat jî nehêlan. Hewa ew jî pîs kirin. Tu ez nizanim tu çi axayekî, tu çi axayekî, tu newêrî biçî Elî Teterî bibînî ey hewar. Tu çi axayekî tu biçî destê Îdrîsî û Aryanî maçî key ey hewar. Bes diyar e tu axayê serşoriyê yî. Tu axayê serşoriyê serşoriyê. Heke tu axayê serşoriyê û gawadiye nebay te û nedikirihe. Bes diyar e tu yê serşorî. Werin, werin va axa hemiya bigirin. Bila parastin êk gence wa eşîreta bigît. Êkî ji wan neverît biavît. Êkî ji wan neverît biavît. Çi ku serşor in, serşor in. Deh dolarê dikîne devî da du dar jê lê dayîn. Partî. Hîn ne axa ne, hîn serşor in, serşor. Ev axayê çin xwe bi partî wek qereqoza ter avêjin. Hîn însanê çune ne. Hewe caş, hînê bi danê caşatiyê mezin wekî Mesûd Barzanî la hewayê ku duyê girtî. Lawa hîn destê xwe li sîngê xwe den bû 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 kurê Mesûd Barzanî. Ca keyf keyfa we ya hindek dolarê dayne. Mica va dersoka heko giredne, va dersoka, va dersoka, wey wey va cilka, va bergîska, ya şiva va ko çi tişt nebe. Kura hîn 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 yanî hîn ji pîsatiyê pîstir in. Hîn ji pîsatiyê pîstir in. Hîn çi nînin. Hebû Saddamî jî wit kire. Hebû Saddamî ew ê binîvkî ew ê binîvkî hewa dît dev Saddamî babê bilindî babê bilind dev Saddamî paşî çû bû wezîr gel hikûmeta Herêma Kurdistanê kurê wî jî nûke hemî tişt e. Yanî berê Xwedê berê Xwedê. Îla hikûmet bên îla hindek kes bên yê niştîman perwer bin. Heke dî van re jî bêt wekî van bin ev Axayê Tirahadê baş jî xwe hilabêjin. Xwe Mesûd Barzanî baş zanît. Mesrûrî got neka hey ez ê bi hev bêjim. Lê gotî ev axayê tu çend bişkenî ew dê pitir xwe bi te şikebînin. Ev axiftina Mesrûrî ye tu çend va axa bişkenî dê ew pitir xwe bi te çemînin û destê xwe sîngê xwe den. Fi'len Mesrûr te dirist e gotî ev e. Tu çend va axa bişkenî ew dê pitir şerwalê xwe bi te sist kin. Ev heqîqet e. Ev heqîqet e. Bi rastî jî ev heqîqet e. Te heqîqeteke gotî Mesrûr. Hema li ser vê berdewam be. Ev axa rezîl ke dihên ne destê te dihên pêlava te maçî kin. Çunke ew fêrî pêlav maçkirinê ne. Ev jî her bijardim. Baba dê me ev şeve gelek im cemaet. Of of. Taban ez tîşorta dikeme vaya ma çimku cemaetê serê genî, serê reş, serê pîs keyfa tîşortê min nayet. Ji kebe dûr ez tîşorta dikeme. Ji heta dinya sar bîde çakî to kemê. Ez ê vêre tiştekê dî jî bêjime. Weysî û Mesûd Barzanî û Mesrûr Barzanî ez ê tiştekî bêjime hewa. Baş guhat xwe vekem. Ez ê vê parça vîdeoyê jî birim û dê bi tenê jî belav vekem. Mesûd tu bi kur ve baş guha xwe bide min. Û bi raza ve jî dê wê jî bêjim. Hewa gelek kes Yê dikirîn pare di nav dezgehên hewalgiriyên cîhanî de. Hewa çend kesekê pare kirîn di nav dezgehên hewalgiriyên cîhanî de yanî dezgehên muxaberatiyên cîhanî de. Ew kes usûlê wan kurd in. Hindekê ji wan. Eway pare kirîn û car cara bi hewa şûn dikin. Lîsta nava wan hemiyê li dev min. Hemiya ez dizanim ku kî ne ew ê hewa kirîn pare. Û ew dezgehên hewalgiriyê jî van kesa baş nêwsin û dizanin jî ku zanyara didin hewa û ku hewa pare dayne wan. Vêca eva yariyeke di navbeyna wa xwe de kirî gel hewe ez wê nizanim. Bes dezgehê tewalgiriyê cîhanî ew kesê li gel wa şû dikin û teawunê li gel hewe dikin agedar in. Navê te wa jê dev min û ez şêm navê te wa jî belav bikim û min ê bû Washington Post jî birêkî. Min ê bû Washington Post birêkî navê te wa jî min ê bidayînê. Ku hewa Yehû kiriye. Vêca bes daxwazê ji wan bikin ku dijî min şûr kin. Çiku yê ser we de. Çi tişt gel min nîne, çi tişt dijî min nînin wan. Ku dijî min şûr kir. Min çi tiştê neqanûnî nekiriye di vê cîhanê de. Ez ne DAIŞ im. Ez ne îrhabî me. Ez miroveke çalakvan im. Ez ê daxwaza guherîna sîstemê siyasî li Kurdistanê bikim. Ez ê xebateka medenî bikim dijî hindek diktator û talançiya. Lewma kes dijî min çi naketin. Îca bes wa mihawela bikin. Bes wa mihala bikin. Ev peyame dê vê vîdeoyê birim û dê bû telefonê tevek şexsî jî verekim bi her gava xwe bidenê. Do hîn bizanin ku ez zanim hewa kesê dikirîn pare. Nav dezgehên mixabiratiyê cîhanî de. Ev jî ew nuqte min got taybet bo Mesûd û kurê wî. Teb'en lêre dihêne ser jinekî xudan bû û xuda me jî nûke bi navê xuda mî bes ya bûye sultana mala Barzan. Kî ye ew xuda mî ya bûye sultan nav mala Barzan de? Hevalê têca ez dê nûke ser vê jinê axivim. Ne ku ewa tiştekê gelekê giring e ez biha dibêjim belku eve Mexseda min pê ew e ku da Mesûd û kurê wî bizanin ez nihêniyet nav mala we hişta zanim û dê berdewam jî belave kem û ez nerawistim. Ev xwe teb'en nerîteka dev Şêxê Barzan ey, dev Barzaniya ey evêt mezirêt wan. Wextê kiçeka xwe deneşî xwedamekê jî gel virê dikin. Wextê kiçeka xwe deneşî xwedamekê hinde cara xilamekê jî Gel virê dikin. Wextê ji malê derkevît, wextê ji malê derkevît, xidamek û xilamek jî digel wê jî lê çine mala ew ew ê jî pê kirî. Wextê Ciweyrayê kiça Şêx Mihemed Xalidî, neviya Şêx Ehmedî, Şîb Mesûdî kirî, Mihemed Xalidî wek nerîteka nav eşîretê de xilamek û xidamek gel virê kirin. Ew xidam navê wê Şirîn e. Gel Ciweyrayê çû û dibêjin evê xidamê her pêş eyalê Misir kurêt wî heft in, heşt in. Her heşt kurêt eyalê Mesûdî wê xidan kirîn, wê çavê xwe dayê û eyalê Mesûdî Şirînê bi dayika xwe dibînin ha. Yanî gelek hejê dikin. Mesûd jî gelek hejê diket û jina Mesûdî jî gelek hej Şirînê diket. Şirîn nika emrê wê 75 sal e, sukerî ya lê hindek nexweşî lê 75 sal e û her ya di nav wa de navê wê A ye. Eyalê Mesûdî gazî diketê bi navê E ye, navê E ye nabêne Şirîn û Mesûd bêjîtê Eşê. Eşê. Yanî balê ev tiştê biçîk ez dibêjim ji ber ku ji derveyê aîleyê zêdetir kes nizanî. Ev e delîlê hinde ku di nav mala Mesûdî de tiştên min hatine gotinê. Ev şirîne diyar e yanî gencatiya xwe li gel Ciweyrayê çû wextê Şêx Mesûdî kirî wî di nav mala we de mezin bû ke emrê wê 75 sal e û destê wê gelek çît. Yanî baweriya ewa bihêt şirîn Piştî Mesûdî û Ciweyrayê Şirîn e. Gotina Şirîn bêjî di nav Barzan de ew e. Ew preve çît û Xuda me jî ha. Xuda me jî. Axiftina wê li hemî erda çît. Yanî ev tişte min nebêt ku ez heybeta Şirînê kêm bikim. Ez destxweşiyê li vê noqteyê Li wa jî dikem ku qedrê Şirînê wisa dikirin, çimku eyalê Mesûdî heta nûke jî bi dayika xwe dibîn û destê wê maçî dikin. Tiştekî ciwan e, tiştekî xirab nîne. Bes Şirîn wekî sultanekî ye. Sultanekî di wê malê de. Guhê xwe didenê, biryarê di wê, rêzê lê digirin û heta lê wekî. Wek min gotî hevalek hêja, mexseda min di vê vî babetî de ew bû tenanet Da bizanin ku ev tiştê te were tihîre tihîre biçîkek biçîk jî bo min tên û ez fer dibînim û baş dibînim ku bêjim ku bêjim. Ji ber ku serê Mesûdî pê lê dibite êş. Serê Weysî pê lê dibite êş. Ev eş kî vezanî. Em dibêjine Şirînê e ye. Bavê min dibêjite eş e. Yanî ev bo wan muhîm e. Ev e nuqtek. Nuqta duwê Bi emrê Mesûd Barzanî. Mesûd Barzanî carekê got ma em di malbata xwe de hezar kesî ne. Em di malbata xwe de hezar kesî ne. Bi emrê Mesûd Barzanî, bi emrê Mesrûr Barzanî, bi emrê Weysî Barzanî. Ev hizar kesê di Mesûdî gotî em hizar kesê di mala xwe de bo hîç kesekê nîne biçite ji dervey Iraqê bê ku muwafiqetê ji Weysî Barzanî wergirît. Seytera, hidûd, sinûr û metarê di agadar kirîn. Hîç kesek nav jî xerê dayîne, jin û mêr be. Her kesekê ji ba hat ku vê teyarê siyabît yan sinûrê derbas bît derkevît dê rêgiriyê lê girin. Eger me berî hingî negotbî te hewe bila derkevin. Eger me berî hingî negotbî te hewe bila derkevin. Û hemî jê teblîx kirîn. Her kesekî ji hewa pê pişte ji derve dê hên pêş de me. Em dê muwafeqetekê paş dê derkevin. Ev hemî netîca çi ye? Ew nakokiyet ketîne tafa xwe de û tirse û ji êko du tirsin. Ev biryara ya hatiye dananê bo wan hezar kesan. Ê me xaleka dî. Devera Barzan biryara hatiye danê. Muxtarên gunda hemê teblîx kirîn. Bazge û seytara hemê teblîx kirîn. Nabî yê Barzanî li devera Barzan mala xwe bibete dervey devera Barzan. Yanî nûke êkê gundê Bo nimûne gundekê Mizîrya an yê Dulemerya an yê Berojya vê bala xwe bete diyane ji Barzan derexît nabît. Memnû e. Qebîl nakin. Tu çê mala xwe bîne di Barzan de, devera Barzan, coxrafiya Barzan bes tu ji mala xwe ji wêrê nabî be derve. Qet qebîl nakin. Sebeb çi ye? Eva yê wî xelkî bi mecbûrî bi xwe ve girêdin. Yê bênê hê tiştek me bihê çarenivîsê me û yê te wekî yek e. Nevên jimara xelkî li wêrê kêm bît. Vên xelkî bi xwe ve girêdin, xelkê bêguneh yê çinexarî yê çinedîtî çi yê dikene şirîkê di xwe ku wan bi milyara pare dizî. Ev e sebebekî reîsî ye ku nahêlin Barzanî malê xwe ji Barzan derêxin. Barzanîn hemiyê vê dibînin. Babo gelekê ji hewê dibînin. Here pirsyar ke ku tu şê mala xwe ji Barzan derêxî. Here pirsyara mixtarê xwe bike yê gundê xwe. Bêje ez şê mala xwe beme Hevlêrê. Tu neşêyî. Tu vê tu li wê rê bî tu yê bi xwe ve girêdayî. Do sibehî bo şerî bikeyî. Bes Mesûd Barzanî eve bi te şerî nakin, eve dê şerî dijî te kin. Tu baş bizane ew Barzanî tu wê dê şerî dijî te kin. Ewa mexzenê para hemî dê çinê bibo. Eve jî mesela Barzan û ewîdiya wan, derketina wan. Me çi babet nehêlabin. Bes deqekê cemaet deqekê deqekê deqekê. Taban hevalekî wê rojê bo min nimûneka geleka can got. Amerîka telefona min kir. Bi can wextê ser eqliyeta kadirê partî perwerda eqliyeta wan. Yani gelek car em ê bîn di va heyama de întixabata de yê hindek tişta berdene sosyal medya û televîzyonê xwe de bi rastî gelek bêqîmet in. Zastî bê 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 mistawa ne. Ca ev biraderê min ew ê ew ê li Amerîka got gotî heyamêdî yanî ev ne gelek dîr e. Heyamêdî gotî roja dayikbûna Zarokê êkî bû û tê hindek mêvan daxwaz kiribûn. Tamen ji wan mala hindekê partî jî tê de bûn. Hatine ahenga dayikbûna zarokê wan, yanî îd mîlada zarokê wan. Gotî ew pifdan pif dabûn berdabûne barî ve. Pifdan. Vêca gotî pifdank reng û reng in. Gotî ji wan renga tenê êka zerd nav de bû. Gotî hemî rêniştîna behsê pifdanka kir û gotî xwedê bes êka zer hat nav de. Gotî bes te ber kin çupa û zer peqî. Wextê peqî gotî ew ê partiya du aîlet partiya rabûne ve esebî bû. Gotî hewa ji qesta welê kirî hewa tijî hewa kirî hewa êka kiriye tê de da peqî do îhana me bike. Gotî tu wê Roja dayikbûnê de gotî bû şer û qerebalix û derketin û çi nebe. Yanî pildank ya peqî ya zer e û ab tenê ya zer bû. Bi dilê wan em got hewa emden yan kiriye. Yanî tu bere xwe de eqliyeta wan, bere xwe de bere xwe de mistewayê hizrêt wan. Hey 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 çi ne mirov eva eva 40 sal e tu li Amerîka dijî. 40 sal e tu li Amerîka dijî. Heta nûke eqliyeta te û hizra te eve bîtin. Pevdonga behs ya balî ve peqî te ava kirî emden da îhana me partiya bikey. Eve tu ji fêr nebûyî li wêrê. Ew pêşketina li Amerîka ev Amerîka dinya xerê alemê bi rê bed bed. Ma tu nabe xwe da destê xwe yê rastê destê xwe yê çepê. Ma tu di kenalekî Amerîkî nafikirî. Ma tu çar Amerîkiya ser cadê namînî. Ma tu çi fêr nebûyî. Heta nika ew eqlê cengê mejiyê hişk di serê te de bû 200 300 dolarê teqaudê ku tu wedigirî. Hey ne çi mirov, hey nezan. Tu çûyî, me jê te yê yê jenge, hêvîdar im zarokê te wekî te nebin. Aqil bin xwe faydekî ji Amerîka bînin vê pêşkeftina dinyayê. Hevalê hêja, hevalê berêz, xwîşket min, birayet min, dubare dibêjîn, têkoşan, berxwedan, serkeftin, serkeftin, serkeftin. Bi xwe tira.